Dicivîna xwe ya dawî de Encumena Giştî ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê damezrandina desteya maf û dadmendiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihand. Bi gotina wê Encumena Giştî ew deste taybet ji bo belgekirina binpêkirinan e li wan navçeyan di nav de jî Rojavayê Kurdistanê. Hevahengî wê li gel hemû rêkxistinên mafnas hebe ji bo ku belgekirina dosyayên binpêkirinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û wan pêşkêşî aliyê pêwendîdar bike. Helbet ji aliyê derekî ve. Lênin navxwe jî çi binpêkirin li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çê bibe dê bê belgekirin û awayê çareserkirina wê jî bêdanîn. Ew deste dê rewşa girtîgeh û navendên çaksaziyê jî li wan navçeyan bişopîne. Erkê duemê desteya maf û dadmendiyê dê ew be ku karê nivîsîngehên çaksaziyê bişopîne, her wiha rewşa girtiyan li girtîgehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bişopîne. Di navkar û erkên wê desteyê de serbarî çareserkirina binpêkirinên navxweyî amadekirina reşnivîsa yasayan jî heye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.